Navçeya Aram hêjî mijara herî germe di navbera dewletên Zilhêz û Herêmî çarenivîsa Rojhilatê Çemê Feratê ye. Serkirdeyekî Kurdê Sûriyê da zanîn ku hêjî danostandin û rewêşkarî di navbera dewletên Zilhêz, dewletên Herêmî derbarê avakirina navçeya Aram de li Kurdistana Sûriyê berdewam e. û hêjî şêweyê rêvebirina wê ya ewlehî û leşkerî zelal nebûye. Endamê Komîta Siyasî Partiya Yeketiya Kurdistanê Sûriya Fuad Elîko got, heta niha çi rêkeftin di navbera dewletên peywendîdar û aktîv di qada Sûriyê de derbarî vê navçeyê de zelal nebûye. Tenê navnîşanek pihin bi navê navçeya Aram li Rojhilatê Feratê. û danostandin û rewêşkarî di navbera Tirkiye û Amerîka ji aliyekî û Tirkiye û Rûsya ji aliyekî din ve berdewam e. Elîko eşkere kir ku avakirina vê navçeyê di pileya yekê di berjewendiya Tirkiyê de ye û ji bo razîkirina wê ye û nehiştina rûberûbûnekî leşkerî di navbera Tirkiye û PYD de. Ev yek tê wê wateye ku PYD divê bi hêza xwe ya siyasî û leşkerî ji deverê vekişe. Hêzekî xwecehî lê cihê wan parastinê rêveberiyê bike û ji hemî pêkhateyên herêmê be. Elîko da zanîn ku hêjî têkelî û danostandinê navdewletî berdewam in û ta niha jî li hev nekirine û rengê wê rêveberiyê nehatiye zelal kirin. Raportên Rojnamevaniyê di roja yekşemê rêkeftineke di navbera Amerîka û Tirkiye de eşkere dike. Hinek xalên wê diyar kirin û navê navçeyê jî eşkere kirin ku bi navê navçeya Ewleh lê cihê navçeya Aram e, ku biryar e lê Rojhilatê Çemê Feratê were avakirin piştî vekişana hêzên Emerîkî. Di gel vê rêkeftinê wê Emerîka bimîne bingeha Tenev de ji bo çavdêriya Îranê bike. Rojnameya Şerqil Ewsed xalên wê rêkeftinê eşkere kiribû ku navê wê deverê navçeya Ewleh e ji bo parastina ewlehiya Tirkiye û navê wê ne navçeya dijî firîn û aram. Berfirehbûna wê 20 mîle ango 30 ta 32 kîlometreyan û divê bingehê leşkerî Emerîkî têde nebe û çekê giran jî PYD were standin û Enqera dixwaze çekdarên PYD jî derxe û li cihê wan pêşmergeyê roj ku Kurdê Sûriyê ne digel Erebên dibin desthelata Teyaril Ghediya Ehmed Cerba de bi cih bike.